Şekil qelbî ke qelb exî Bûlus. Ti dilê min teşkîl ke wek dilê birokî min Bûlus. Emîn. Û bi rastî wextê wextê min vê mewdûa tehdîr dikir him dilê min pê ma û him ez jê hesidîm û him min got Xudan ti dilê min tu teşbîh dilê Bûlus kî. Vê şexef vê hezkirin li cem min hebe wek Bûlus. Emîn. Lê ez dixwazim vê dengkirin bikim û vê dengkirin heta noko ez sîqetê me he Rihê Pîroz vê dengkirin semh kir hot yozmîşkirin manê wextê ey xadim ey mu'min di kinîsê de dixwînê Rihê Pîroz di xîlalê vê şûr re vê ro deng kir. Tu dibînê Bûlos di vê şûr tu pir dibînê di Încîl de dibên qusûs el kenîse yanî çer şuyûx el kenîse dikin. Berê di kinîsê ûla de tişt no vêgin di qisîs ebûna rahêb tune bî. Hebîn, şememîsê hebîn û şuyûx hebîn. Dibêje Bûlos şuyûx ê kinîsê kom kirin û bi gêndiyo re got, Seke xadêm ê Mesîh bi rastî min îxtîbarê gindi dixwin dilê min bi vê şexis ma. Sekin ekê kinîsê Efesos bêlê û herê, be sekin 40 pê xwe hîşt. 40 pê xwe hîşt û bi çi tonî ixwê gindi tewdî kirin. Texeyel kin Bûlos şehdeliqiyê ser nefsê xwe dide, dibêje, We dî ez çiqos xizmetkorkî mutewadî bîm û besît bîm, wek Xwedê min, wek bavkê min li ezmên Yesû el-Mesîh, ew mutewadî bî, ew besît bî, min çû di nav we de xizmet kir bi vê dil. Texeyel ke Bûlos çû konê vê şehdeliqiyê ser xwe bidê. Giş xwe na wasêq bî û ji heyatê xwe na wasêq bî, çû konê vê şehdeliqiyê ser xwe bidê. Heger giwînkê werin cem Yesû el-Mesîh, gereke wîn tûbe bikin. Yanî tu zanî tûbekirin çi ye? Tûbekirin wecihê te derk bî, or tu tu biftilînî û tu bêjî ez kê bi pê Yesû el-Mesîh kevin. Bûlos li dijî Yahûdî û Yûnaniya diskînî digotin, Wî nikanin werin cem Yesû el-Mesîh û heyatê xwe kevin bi xwe re wînin. Tûbekirin yanî tu dest ji ber heyatê kevin berdê û tu bêjî ez hatim heyatkî nû, nirîniko nû, hedefkî nû bi Yesû el-Mesîh re dest pê bikim wek Bûlos wek. El-îman, et-tewbe wel-îman. Înan mekin şexsekî îman ke bidûnî tûbe bike. Pir caro heye em, eşxas, û min ser vê mewdûa min got hih tûbe, tûbe ya Reb. Pir caro heye heger gemkê herin molekê, ew gemkê herin mentîqa gemkê tebşîr kin, film nû hene sînemayî em di serî xwe de çêdikin. Ez kê herim vê molê û elem ekê bikim vê molo îman kê. Hê pêroz li nîvê me dibêje eceb kî kê hevok kî cax ji min pirs dike berî herê. Hecana em derin mentîqan û ecer em kê tebşîr kin em dibêjin vê mentîqa kî kê xelas bî bi îsim Reb Yesû nameşê kesek jê bifiltê. Ruhê pîroz dibêje tu nizanî dilê vê mentîqê kevir e kesek jê îman nake. Û em dibêjin heger ge em herin heger ge em herin em kê eşxas no ji vi derî îxtiyar kin milo xizmetkarê vê mentîqê be. Ruhê pîroz dibêje kê te rago? Çiqas eceb çiqas bi min re çêbûye çiqas di hundir min de vê tişt çêbûye. Wextê min vê tişt dixwand û em difikirin û kenîseyê vebê û xelkê werê û ki tişt. Dibêje ez zanim piştî herim Efesos girin êkê di nav wekefin dilê xwe bi vê bi xwe birokit me naşewt la teşfeq ala raîye. Paşê dibêje tiştê dilê me ro dişkînê. Hecona dibên Bûlos jî şûr tars e. Lê binire ayet si dibê ew şûra me ro bavdir bigê. Dibê we mînkum entum bi kê re dibê? Bi xizmetkar re bi xizmetkar re dibê. Ha bi xizmet me ser eşxasê dê kenîsê qiyade dikin bigên dir dibêje we mînkum entum seyeqûm rîcal yetekelemûn bi umûrên miltewîye. Manê çi? Hedefik heye. Liyectezîbû ettelemîz wera'a. Liyectezîbû telemîz wera'a. Dibêje ji nav we eşxasekê rabin, ji hundir we eşxasekê rabin ekê deng kin bi şûrê Xwedê Lakin ne bi dîrek, ne bi duxri, ne bi duxribûn. Ji ber wê tu dibînê no ku çiqas telîm şaş dertê, were heyatê xwe teslîm Mesîh ke oo ki tişkê bi çita re were. Mêrik tê îman dike, dibe keşko, keşko el dînî xwe berê bû ma qedî xelkê ser min deyna dike û dixotat û îblîs muherebe dike û nizam kî sergende deyn dike û filan. No, ev ne telîm ê Mesîh e. Heyat bi Mesîh re ne gî hallelûya ye û ne gî emîn û esema meftûhe elmelaîke saîde we nazîle. No, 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 no. Te kes zanibe heyat bi Mesîh re çû her ser heyatê Bûlos bixwîn. Seke Bûlos seqeyna ruhen wahîde. Bûlos ew birokê me. Seke Bûlos çi dî, tê zanibe xizmetê Mesîh çû. Şûrê dixre me ro dêşînê. Ji ber wê em her kes ji me mesûl in. Ey şûr te bîst, bibêjê tu ji ku derê dayîn dikî? Vê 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 qisa ti xeber dê tu ji ku derê dayîn dikî? Ê wela hevû ne di kîtab muqedes de tune. Ê kîtab muqedes de tune milo ê te bê. Milo ê te bê. Emîn? Okey. Oyet 32 dibê bi xotirê we ez ê darim wel-an estewdi'ukum ya ixwetî lillah we li kelimet ni'metî. Ez we teslîm kê dikim? Ez te we teslîm şûrê Xwedê dikim we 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 teslîm dikim ni'metê wî. Lenî şûrê Xwedê û ni'metê Xwedê konê we mezin bike û konê bunyan bi heyatê we dê. Eheba ji wer wê girêdayî be bi şûrê Xwedê ve. Me ne girêdayî be wela wela filan filan xadêm bi min re hano got. Bes şûrê vê xadêm wek încîl e lê no ê no bes hew xadêm e lew. Û tu ecêb dibînê Bûlos berî herê ser pere deng kir. Gerek tiştekî ruhî bi kinîsê re biguto, ji gundiya re li mê kir mewduê xwe qut dikê bi pero. Lenî vê mewdua di kinîsê de pir hesas bî. Û Bûlos got, Ne bes dengkirin min got, lê emeliyen jî we vê tişt di heyatê min de dî. Li nîvê hevdi mesekinin kî bi we re hûri bike, lenî wîn aîle ne, wîn xak û birok in, milo vê tişt di nav we de tune be. Lenî exlaq û fikir ê Mesîh li ber me elim in, ne vê tişt. Emîn vê fikir ji serê me rabe, dûrê kinîsê, kinîse hûri bike, dûrê kinîsê herê, dûrê kinîsê werê, dûrê kinîsê filan, dûrê kinîsê filan. Ê me jî qurişik bi dest nav destê me ket, em hilî dinin rûyê reş. Timî çavil sindoqê kinîsê ye. Û kinîsekê çi bike û çi neke? Û ne bes kinîsê me û heta eşxas ê li me sêr dikin. Kinîsekê çi bike û çi neke? Ji ber wê heba tu malê xwe bo kinîsen. Tu malê xwe bo kinîsen. Ez û tu bo kinîsen e. Ez dixwazim ez te re bêjim ki te îhtiyacik dî keza xwe ku birokê te meskin kinîse hûri bike. Tu teserruf ke lenî tu kinîse ye. Şekil qelbî ke qelb exî Bûlos.